تێنەگەی پەیکەرێکی بێ هەناوم. حەزم ئەکرد بەرێ لەوەی کە بڕۆمەوە نازدارەکەم. Gotaran Radyoyê Dengê Gel dem baş bi bernameyê daxwaziyan bi we re ne. Di bernameyê de me benda peyam û telefonên we bin. Radyoyê Dengê Gel dengê we ye. Ji bo pêwendiya bi WhatsApp û Telegram 00 32 466 35 64 14 Radyoyê Dengê Gel di weşana dîjîtal de jî bi we re ye. Web sîte Dengê Tîregel nokta org YouTube Telegram Radyoya Dengê Gel Instagram Twitter X Dengê Gel 2002 Facebook Radyoya Dengê Gel Dengê Kurdistanê ye bername daxwazî dest pê dike. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara Zarokên serhildana hişyar dikin zordara. Bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Em bêzin xwe tijî kevr û kuç dikin rahêjin bêrûdaran werne şer Ew ceng cenga hezar salan e îro dem dema me ye werne şer. Belê godarên ja bê bawer Rojhilat ji Rojhilatê Kurdistanê nameyekê bi deng şandiye em bi we re parve dikin. Dem baş e hevala Botan. Destpêkê ez hevalê Bawer Rojhilatê Kurdistanê beşdar dibim. Ez silav û rêzê xwe ji roja me ya pîroz re dibêjim. Li serokê seroka Serok Apo re dibêjim. Silavê xwe bo gerîlayê serê çiya dibêjim. Ji malbatê şehîda re dibêjim. Hesê kesê guh me guhdar dikin ji wan re dibêjim. Li radyoya dengê gel re dibêjim. Li hevalê ser teknîkê re silavê xwe dibêjim. Hesê kesê ku beşdar dibin radyoya dengê gel bernama daxwazî ez silav û rêzê xwe ji bo wan jî dibêjim. Ez sê strana ji we bixwazim. Strana Diyar Dêrsim, Civanê Şêladizê ez dixwazim. Strana duyem jî bi dengê Seyda Perînçek Ava Şîn ez dixwazim. Strana sêyem jî bi dengê Strana sêyem jî bi dengê Ferhad Merde wa şevê ez dixwazim. Ez wan her sê strana ji pêşkêşî guhdarvan û beşdarvana hecê kesê ku me guhdar dikin li wan re dibêjim heval. Ez ji we re dibêjim dem baş, silav û rêz. Belê em jî gelek spas dikin hevalên min ser teknîkê da her sê daxwazê stranê we amade bikin, parve bikin, hêvîdarin godar bikin. Em gelek spas dikin. Dagirkerno, qatilno, bêbextno. Ji kê re bêjim bêbext û ji kê re nebêjim? Wilo li însan hatiye ku ji kirasê xwe derkeve. Wey li wî kî bextê xwe bavêje û li ser xwîna însan xwe bikin însan. Çima hêvî hene? Çima nirx hene? Û çima rûmet hene? Û çima dişewitin bi destê însan? Dara çi kiribû? Axê çi kiribû? Zarokan çi kiribû? Xweza çi kiribû ji însan? Yê dibe em însan in. Çi dikin bi însan? Ev ne felaket e. Naxwe çi ye? Li Hemze Begê çi bû? Tabloyeke ku her kes nikare lê binare û ne jî bixwîne. Gi tembûr lê bidin wê di cihê xwe de bicemidin. Singa kê fire ye ku çîroka Hemze Begê bêje û di nêvî de nesekine û di hejmar de şaş neke? 29 dil, 29 gul. 29 ayat, 29 rondik li ku ketin, ji çavê kê, ji çi kezebê? Dagirkern û bi çav û girî û dil û şikest çima û we nekir? Ji berê de guhên zarokên me bi topên we kedî bûne. Ji berê de buhara me kirêtiya zivistanên we baş xwendiye. Bera çavê dinyayê li kiryarê we girtî bin. Ma çav hene? Û bela pênûs li ser rûperê şermê raketî bin ma dest hene. Û bela xayîn her şirîkê te ku dolabê we bin ji xwe xayîn hene. Ku doza azadî hebe yê simbêlê xwe bi tawaşên dagirkera ba didin hene. Ge evîndar hebin bi ko hene. Qedera vê axê ye qey gozîn bi memê xwe şa nabin. Ev ne felaket e. Li zora min diçe kêzikên ser serguên dagirkera gulolîka çêdikin dibêjin em pirpirîk in. Wey tif û sed car tif li cins û esasê we. Gib nifira be gotinê min tev nifir in. Ez ê wa di nav de bifatisînim û kerba Hemze Begê 29 cara di serê wa derxînim. Ez ê wa di bin pîlavê 29 dayika xim. 29 bava Ez ê wan biperçiqînim. Qene dilê vê axê rehet bibe ji kêzik û qijnik û zîwanan. Dagirkerin û ma wê her car dayikê me li ser kezebê xwe por bi xwe venehêlin û xwe lê bi serê xwe dakin. Nekevin xeyalê ku dayikê we jî rehet razên. Şev hene, şev hene û derdê şeva jî giran in. Yê kezebê xelkê bişewitîne divê haş kezebê dayikê xwe hebin. Divê nobedarê çavê wa bin. Bi sebra me nelîzin. Mirin berê ji hebûna me reviyaye. Goştê laşê me te'le çir re çir. Şikênerê diranê kûçik û çeqelan e. Me egid hene hey kurê nizanim çi. Darên we. Û axa we û ava we û çiyayên we û esmanê we û ser erd û bin erda we dayikê we ji dayikê me neçêtir in. Her rûndikekî, her rûndikekî ji çavê dayikê me bi sed dayikan e, welatan e. Bi sebra me nelîzin, gel dikele, ax dikele, dagirker no. Belê gotarên nişa ji bajarê Mûşê peyamek hatiye û dibêje ji çar parçeyên Kurdistanê re silav û rêzê xwe dişînim ji Koma Dengê Azadî. Strana çavên me sonxwarî ne diyariya hemû şervanan azadî û girtiyên zindan û xwişka min ku tevlî refên gerîla bûye ji rojda re dişînim. Silav û hezkirin, serkeftin Mahbûbe. Em jî gelek spas dikin ji bo wî heval Mahbûbe ji vir heta Mûşê. Şev tarî lê te diçirisî Wekî hêva çarde şevî Şev tarî lê te diçirisî Wekî hêva çarde şevî Pir şînî pir zelalî Hevalê me yî tu avaşî Pir şînî pir zelalî Hevalê me yî tu avaşî. Te kidî kî nedî avaşî Te bir mêrxas û egîd nasî Te kidî kî nedî avaşî. Çavên me tonxarê neranadin. Çavên me tonxarê neranadin. Dinalîn û axin dil bi kul û dev sazin. Dinalîn û axin dil bi kul û dev sazin. Aştîxwaz azadî perest. Aştîxwaz azadî perest. Dil xurtin. Dil xurtin. Li her derê gerin bi tîr û perwazin. Li her derê gerin bi tîr û perwazin. Serbestî armanc e, bi mêranî xwedan e. Ji sehpa natirsin, xweş diçine zindanê. Serbestî armanc e, bi mêranî xwedan e. Ji sehpa natirsin, xweş diçine zindanê. Tev xerkîn û cotkar bi tevkî kûristin. Welatparêzin em xwe berdane meydanê. Tev xerkîn û cotkar bi tevkî kûristin. Welatparêzin em xwe berdane meydanê. Çavên me sonxarê ne ranazin. Çavên me sonxarê ne ranazin. Bi nalîn û axin dil bi kul û dev sazin. Bi nalîn û axin dil bi kul û dev sazin. Aştîxwaz azadî perest. Aştîxwaz azadî. xurtin Dil xurtin Li her derê gerin bi tîr û perwazin Li her derê gerin bi tîr û perwazin. Hatina welatê xwe nadin em koledar Rêncberê miletin me rêncberê maldar Hatina welatê xwe nadin em koledar Rêncberê miletin me rêncberê maldar Bindestî hew bi kirkê doza me ye serbestî Deristê naxwazin êdî nabin em bikar Bindestî hew bi kirkê doza me ye serbestî Deristê naxwazin êdî nabin em bikar Çavên me son xwarine ranazin Çavên me son xwarine ranazin Bi nalîn û axin dil bi kul û dev sazin Bi nalîn û axin dil bi kul û dev sazin Aştixwaz azadî perest Aştixwaz azadî perest Dil xurtin Dil xurtin Li her derê gerin bi tîr û perwazin Li her derê gerin bi tîr û perwazin. Telikodarê nêja ji bo ku hûn xwe bigihînin me hejmarê me yê WhatsApp û Telegram 00 32 466 35 64 14. Em dubare dikin 00 32 466 35 64 14. Dema tu dikenî hemî eşim dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Dema tu dikenî hemî eşim dimirin Birînên min dikewin gul dibişkivin Li ber bayê keziyên te bilbilan û hiş dibin. Hemî demsal buhar in, dema tu dikenî yarê, dema tu dikenî canê, dema tu dikenî haho, dema tu dikenî. Li ber bayê keziyên te bilbilan û hiş dibin. Hemî demsal buhar in, dema tu dikenî yarê, dema tu dikenî canê, dema tu dikenî haho, dema tu dikenî. Hem hekîm e hem lokman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e Hem hekîm e hem lokman e sîne derman e Awirên te fermandar in dilê min hicran e Kî dipirse li fermanan, kî dipirse li hicranan. Ji Rojhilatê Kurdistanê Rahîm bi dengekî bi deng şandiye em dixwazin bi we re parve bikin kerem bikin. Heval hûn çan in baş in. Ez destpêkê de silav û rêzê xwe dibêjim ji bo roja me pîroz sero ji bo Serok Rêber Apo ji bo hemû gerîlayê serê çiya û her wiha silavê xwe dibêjim ji bo hemû xebatkarê Radyo Dengê Gel ji bo hemû guhdarvanê Radyo Dengê Gel bi taybet guhdarvanê li Rojhilatê ez Rehîm bajarê Qeleniyê Rojhilatê Kurdistanê beşdar dibim. Ez du strana ji we dixwazim stranek bi dengê dengbêj Şakiro stranek ji bi dengê Seyda Pirînçek. Ez van her du strana diyarî we dikim heval û her wiha diyarî hemû xebatkarê Radyo Dengê Gel ji bo hemû guhdarvana dikim û dibêjim heta careke din ê bimînin xêr û xweşî de dem baş silav û rêz. Belê em gelek spas dikin ji bo heval Rehîm ji bo peyama wê bêdeng û em dibêjin dem baş ji bo ji vir heta Rojhilatê Kurdistanê silav û rêz. canê min dî. Bûyî mabîso di dilê min de. Gelek guhdarên hêja îro ji hema tim dawiya bernameya xwe daxwazî heta înê bi min xweşî bidin. Ez mam dibin.